Silêman dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê gihandina kehrebê him li ser gundewarê Til Temirê him jî li ser bajarê Til Temir bi xwe. Niha êdî em dikarin bêjin kehrebe gihaştiye heme malan yê girêdayî Til Temir û gundewarê wê? Roj baş Aras, bi rastî jî şeş meha kehrebe li ser Til Temir û gundewarê wê qutkirî bû, encam jî got zehmetiyek dihat kişandin. Desteya Enerjiyê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û li ofîsên kehrebê yên li Til Temir û Hesekê dest bi xebatekê kir ji bo kehrebê vegerînin Til Temir û gundewarê wê. Bi rastî jî serastkirina xetên kehrebê ku were çêkirin zehmetiyek tê de heye ji ber ku ew xetên ku hatibû armancgirtin û zirar gihabûyê li piştî xetên şer in. Tîmên serastkirinê nikanîbû bigihanayê. Wek enternatîf xeta 20 KVA avêtin ser xeta 66 KVA a tê stasyona Til Temir ji bo kehrebê bidin Til Temir. Heta ana kar û xebat berdewam e ji bo kehrebê vegerîn Til Temir lê tam hîna kar û xebat temam nemawî. Anha em jî derbasî stasyona Til Temir ya kehrebê bûne bi rastî jî zerarek pir mezin gihayê. Hîna tîmên sererastkirinê tê de kar dikin. Em ê hinekî zerara ku gihayê ev stasyon em ê hinekî bi we û temaşevana re jî parve bikin. Wek hûn dibînin gelek cara me behsa armancgirtina stasyona kehrebê ya Til Temir dikir. Lê cara yekem piştî wan êrişên dewleta Tirk ku em derbasî vir dibin bi rastî jî xetên şer gelekî nêzîkî me ye. Piştî me gundê Emilkêfê aliyekî di Qasimiyê wana yê xetên şer ev ciyê ku em lê ne. Lê wek te got hinekî şer rawestiyayê. Belafirên bê mirov ê dewleta Tirk gelekî nema li ser herêmê digere. Îro em jî bi ofîsa kehrebê ya Til Temir em derbasî stasyona Til Temir ya kehrebê bûyî. Em ê hinekî zerarê ku gihayê vê derê Em ê bi we re parve bikin. Bi rastî jî hinek top li vê derê ketibûn. Wek hûn dibînî çiqas zerar gihayî vê derê. Em ê kemîrê hinekî bidine ser û em ê behsa wê jî bikin. Ev ciyê top lê ketibûn zerar gelekî gihayê. Aliyekî di jî ev xetin hatine qutkirin. Gelekî zerar hatibû yê tîmên gihabûn stasyona kehrebê jî. Zêdetir ji bo em behsa xerabûna ku gihabû Gihabû stasyona Til Temir hevserokê Ofîsa Kehrebê ya Til Temir Emîn Mûsiqlî ew ê bi me re yê ew ê zêdetir ji me re behsa stasyonê bikin, behsa kar û xebatê ku tê kirin ji bo kehrebe vegere Til Temir bi temamî gundewarê wê jî anha hîna kar û xebat berdewam e we xeta destpêkê roj baş ji bo we. Ser çava alem sene ser çava roj baş we. We kar û xebat piştî şeş meha we we nikanîbû hûn derbasî xetê şer bivirana ji bo sererastkirina xetan yan ciyanê ciyên zerar gihayê. Lê wek enternatîf we rabû xeta 20 KVA anîn ser xeta 66. Anha em kanibên temamî kerebe vegeriyayê Til Temir yan na? Na na temamî karebe venegerê Til Temir. Aneka meheta me sekinî meheta sekinî me kareba A 20 ji aliyê Hesekê derbasî xeta 66 kîlovolt kirî te me anî li hinda xêbiş me anî derbasî A 20 kirî cardî û me anî kêleka mehetê me hinek xet mubaşir me derbasî Til Temir kirine ji bona merakizê me yî gelekî ê muhim wek berîdê wek firnê wek misteşfê wek mistewsif Wek ev merakizê me yê îdarî ê tabiê îdara ev merakizê me îdarî me derbasî wan kirin me kehrebe dayî wan û hinek jî me derbasî kêleka mihetê kiriye ewliya mihetê kiriye em ji bona îja em kehrebe li cem me zêde bimîne em saetkê du saeta bidin Til Temir bajarokê Til Temir û û gundê hawirdora Til Temir ji bona em. Yanî ana temamî kerebe nehatî Til Temir. Temamî Kar û xebat tê kirin ji bo. Kar û xebat hînê tê dibê heta dibê ke serraz bibê karebe a nîzamî xweşik bê mihetê dibê xeta 66 kîlovot em biselihînin dibê miheta giş bê selihandin. Em behsa zirarê gihayî mihetê hinekî tu ji me re bêjî çiqas zirar gihayî? Walla zirar gelek gihayî mihewla a mezin gelek zirar gihayî berdê wê gelek jî Medrûb in, do zeyta wê giş jê kişiyayê. Qewat'ê wê giş medrûb in, ê qat'e alî ê mihewlata medrûb in, mihewlatê şidê medrûb in, baratê giş medrûb in, bi xetê ê intilaq ê mihetê exlebê giş medrûb in. Hinek ê me kar ê xwe anekan pê dimeşînin, hinek me çêkirine ev mexaricê xwe ê mihetê ê 20 û hinek jî hîn medrûb in. Keblê bin erdê gelek jê zirar giya yê giş qut qutî bûye. Yanî heya şezî derbasî hundirê xelaya bûnê, hinek xelayê me yê 20 ew jî zirar giyayê gelek jê tade giyayê xera bûyî, xerabûn çêbûyî. Îja em dixwazin em hêvîdar in ge em heta bi çi hawî bê, bi çi rengî bê ge em wê saz bikin, em wê em wê car di biehelînin wê wê bizabitînin ji bona. Bi rastî jî bedîlê kehrebê li vir Til Temir tune ji ber ku ji berê de molde jeneratör tune bûn îtîmada wan ser kereba giştî bû. Ana dinya germ jî. Hûn jî kar û xebatê dikin hûn bo kehrebê vegerîn ser Til Temir giştî kar û xebat ji bo vî tiştî tê kirin yan jî girêdana wê bi xeta 66 ya piştî xetên şer in dibê ew çêbibe? Anaka me me karebe anî em didim beled. Yanî riyê du saet in hesebê tewfîra ge karebel cem e ge ev xetak me anî ge gem karime bikin gekî dax li ser heyî. Em ronê hev riyê du saeta meselen em didin bajar. Du saeta didin gundê dora bajar. Ê bes wextê ki xeta me a herî muhim ge biselihe em heta me jî çê bibê. Yanî înşallah wê wed'ê bajar wê xweş bibi wê kareba wê jî wê xweş bibi. Wê umûrê malê me yê endamê me yê mihetê jî wê wê mirtah bin, wê rehet bin. Berê em diçûn li ana kam derin hingî ev karebe jî me anî ana hinek endamê me derin hinda pişt gundê Tilşemîran ma Tilşemîran wan qata li wir hene cisûrat hene difesilînin diwesilînin ji bo karebe em derbasî gunda bikin jî. Şeş meha qut bûbû gelek zirar gihabûn xetê wê yê kehrebê bi rastî jî hundirê bajêr jî ji ber ku kehrebe meha nehatibû hinek zerar gihabû xetê yanî we tiştê ji me re got we got hûn ketine sefirberiyekê stinfarekê ji bo kar û xebat were kirin kehrebe xweş vegere bajêr. Erê karebe ev şeş mehanî karebe tune bû di bajêr de milet Ji ber xwe vê xetê xwe ê berê ev xutûtê ê me dabûn wan ê medenî ê merakizê me wek firnê, wek berîdê, wek mistewsif, wek mistewsif, wek mişfê ê çûbûn xetê xwe îca qulipandibûn ser embêra, ser muweldata ji anê avêtibûn. Yanî gelek zirar giyandin şebekê aneka em gelek tadebûnê dibînin, em zirarê dibînin yanî em ê karibê bidin em nerin cîkî di Kontak çêbûye do cîkî de kebil qetiya rasen agir pê ket. Yanî milet jî ê medenî bê ilmî me bê ilmê merkeza kareba çûbûn ji xwe re kar marê wilo kiribûn. Îca aneka em em van kara hêdî hêdî biselihîn înşallah wê giştik bê selihandin wê çêbin. Spas. Saeta we xweş be. Serçava. Wek mêvanê min got, kehrebe rojane du saeta tê bajarê Til Temir, zêdetir kêm gundewarê wê jî du saeta tê. Ev jî destpêkê ye ji ber ku xeta ku wan kişandî ji bo Til Temir xetek enternatîf e yanî em bêjin bedîl e xeta ya sereke xeta 66 KVA ya ku derbasî alanên çete tê de ne piştre derbasî stasyona Til Temir dibe. Bi rastî jî gorî em derbasî vê derê bûne stasyon gelek zirar gihaye kar û xebatek pir mezin jêr divê ji bo dîse têkeve xizmetê û dîse kerebe bi rengekî baştir Veger Til Temir. Bi rastî jî Til Temir gelekî zirar dît, gelekî gelê wê jî êş kişandin ji ber ku êrîşên dewleta Tirk ya yên sereke li ser wê bûn. Carê ava Elokê qut dibe li ser Til Temir û Hesekê tê qutkirin. Kehrebe zêdetirî şeş meha hatî qutkirin. Berê wê jî gelek car dewleta Tirk her roja ku êrîş dikir stasyona kehrebê armanc digirt yan xetê kehrebê armanc digirt. Bajar û gundewarê wê bê Til Temir bû. Anha jî kar û xebat tê kirin ji bo kehrebe bi rengekî baştir vegere Til Temir. Belê Aras. Belê nûçekanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we ev agahiyên derbarê vê stasyonê de bi me re parve kirin.